Ez çîroka kalkê Mam Kerîm bêjim. Gundiyê Mistê ji gundê Berkevrê ye. Xortekî 26 salî ye. Dengbêjekî navdar e herêma Bêşebabê. Heya ew neçe bûk ji mal dernayê. Sala 1929 keçek revandiye. Gulîstana Şekirê Elî Axa. Îja Gulîstan jî bedew. Bedeweke wisa cin aşiqê wê ne. Wê salê Gulistan şeş mehe ducaniye yê biwelide dehatek gundê Sergivendê çêdibe. Dehata Mamxura ne wisa kek Kerîm. Yê ku dengbêjê ku dehatê digerîne jî Findiyê Mistiyê helbet. Heft roj û heft şeva dehat digere. Payîza derengiye, dawiya meha mijdarê. Kulînê berfê davêj. Roja dehatê dawî dixwaze vegere gundê xwe. Lê berf dabije, xwediyê dehatê dibêje na nebî nebî. Tofanekê biqelibe. Em binê vî barî nikarin derkevin. Lê Findiyê Mistê jî difikire ku dema berf bige bikeve yê nikaribe şeş meha vî gundî here gundê xwe. Gulistan dicaniye, yê biwelide, dixwaze dema welidandinê ber serê Gulistana xwe be. Lê xwediyê dawetê, siwarê dawetê çiqasî pê de dikevin, na dibêje ez ê herim. Gayekî pêşkêşî wî dikin, barek jî gûz didin ser pişta gê û rê dikeve. Bi saetan rê tê, dema xwe dide ser pişta gundê Berkevrê jora gund, êdî kulînê berfê vedigerin bagerê, şev serda tê, diweste, riya xwe li hev dixe, şaş dike. Cî bi cî gayê xwe dike çoga, barê ser pişta gê datîne, pişta xwe dide bar, çefiya xwe vedike, serê xwe dipêçe, difikire. Gulîstana xwe difikire, zaroka wan e yê bibe wê difikire, pêşerojeke bext difikire, cî bi cî dikeve xewê. Xewa ebedê. Sibetirê ezman çîk sayî. Gundî derketine nêçîrê. Dema diçin şora gund dibînin ku gayek bergê jî qeratiyek heye. Nêzîk dibin mêze dikin mirovek çefiyek ser rûyê xwe alandiye. Dema dest didinê dibînin bêruh e. Dest davêjin çefiyê çefiyê rakin çefî çerm va zeliqiye. Yek xençera ber tê derdixe ku ev findiyê mistiye. Diqîje dibêje mal xerab no ev findiyê me ye. Lê findî miriye. Xebera reş ku digihê gund gundî tênê Gulîstan tê bi wî halê xwe findiyê xwe wisa bê ruh dibîne. Guliyê xwe dide ber kêr û meqes. Sê meha şûnda diwelide Gulistan jê re zarek dibe navê bav kurik dike. Navê wî datînin Findî. Ew Findî jî dema mezin dibe wek bavê xwe dibe dengbêj. Ew Findî bavê dengbêjê hêja Kerîmê Jîrkî ye. Mal xirabotê neçe zozana baba te baba vidiniye ağlav kebe teloniyel Kurke dila tevere serkesim ya baba de sorumuz bidiniye ah mi beni bladiniye. Ax eman eman yan ay navkê dilan. Kedila tu ber banka derude Tidebe kerdiniye Ah vela bal bineniye Mal xirab tel koşk û dîwana nerune Te pir xebe berdiniye Ah la kebe delaniye Mal xirab tel servana negerem Te savda ba serviniye Ah vela bal mineniye Kurke dela ser kesim ya Te sonu bu zerbiniye Ah mi beni bradeni Ah eman eman ya Ay nav kedi vedelanyen لو كذا المقاوز نكنا آخ وين مني. مال خراب وزير برسولك درفي شاطبا بجني آخ لو كني دماني والله وز عبد الله خود نظام درد دل خربني عجم كروني ايش بوكي بجني آخ مبيني براندني آخ ما مانيان آي ناو كبي دلاني.